وەکی گۆ دەستوورە عراقی دەژی هاتیە نویساندن دەوڵەتە عراقی پر باوەری ئۆل مەزهب گەل و نەتەوەین پێک تێ ئەم گەلێ ئێزدیژی بە هەزاران ساڵە لەسەر وی وڵاتی بە ئۆل و باوەریە خوا و چاندا خۆڤە ژیان دکن هەبوونا چاند و باوەریە ئێزیدیاژی بۆ عراقی دەوڵەمەندیەکە هەری مەزنە بنگەها باوەریە مەدە بە ئۆل و گەلێن جیران را دنابە ئارامی و ئاشتیەکی ژیانگرن ئاساسە ئەم زانین کۆ ئارامی و ئاشتیا عراقی دە هەمان دەمێدا ئارامی و ئاشتیا شنگالەیە دیسا ئارامی و ئاشتیا شنگالێ ئارامی و ئاشتیا عراقی گشتیە بێ دەما داویدە لەسەر ئێزدیا نیقاش هەنا gelek derdor li gor xwe me pênase dikin em zanin ku ev nîqaş ji hedefên siyasî neqûtkirîne mijara êzdiya wek qewmî naskirin jî bi vî awayî rojava me ya bingehîn ku destûrê Iraqê jî mav dide xwerêvebirin û xweparastina li şingala pîroz bi gelên heyî re bi hevpar rêveberiyeka xweser hatiye avakirin ev rêveberiya me bi sazî û dezgehên xwe ve di navbera dewletê re di nava tensîqekê de ne rêveberiya dewletê rayedarên dewletê jî di nav de gelek berpirsên gel û baweriyên cuda di hevdîtinên me de rêveberiya xweser ji bo şingalê jiyanî û ji bo demokratiya Iraqê jî giştî wek firsetekê dibînin hawîrdarê ku dibêjin em êzidiya wekî qewmî nas bikin hene rêya naskirina vê qewmiyetê vê heqîqetê di naskirina vîna êzidiya naskirina rêveberiya xweseriya şingalê û naskirina mafê xweparastina êzidiya re ye derbas dibe gava yekem jî qebûlkirina cînosaydê li ser êzidiya ye heta ku ev gav neye avîtin peyvên derbarê êzidiya de bêne gotin jî di ne rasteqîne bin dê wekî peyvên siyasetmedarê xapandinê bin dema dawî de li şingalê derbarê hin kesên êzidî û ereb de biryarên girtinê derketina hin kes jî hatine girtin dîsa lîstokên cuda cuda hene ku dixwazin gelên li şingalê berdine hebû dû bi vê münasibetê em bang li rayedarên ku biryarê girtinê didin ev biryar xizmeta yekîtî û demokratiya Iraqê nake dijberî vê rewşê zerereka mezin dide lewma şingaliyên bê sûç hatine girtin divê bêne berdan dîsa biryarê girtinê heyîn bêne betal kirin di encamê de di nava bexçê Iraqê de şingal cihekî dewlemend e û rengîn e divê ev dewlemendî û rengînî were dîtin û were naskirin wek rêveberiya xweser ya şingalê bang dikin ku qewmiyeta me ya gelê êzidî û vîna êzidiya li ser asasê xwe rêvebirinê di destûrê Iraqê de bête qebûl kirin em îro xelkê şingalê vê dirê hatîne komkirin ji ber wî tiştî da bêta zelalkirin ji xelkê me re û em weke xelkê şingalê êziyet şingalê em piştevanê tayîda a destûra Iraqê dikin heka dînê êzdiya qewmiya êzdiya luqeta êzdiya bête tebitandin destûrê Iraqê de yanî me weke êzidî mehîvî heye ji dewleta Iraqê bila zanibê yani el vê dinyayê el vê Iraqê hemû de her yek yani daxwaziya mafê xwe dike û daxwaziya qewmiya xwe dike û dînê xwe dike û luqeta xwe dike em weke êzidî mehîvî heye dewleta Iraqê zanibê yani em tayîda qewmiya êzidî dikin tayîda qewmiya êzidî bête tebitandin destûrê Iraqê de û em êzidî ne dînê me êzidiya zimanê me êzidiya luqeta me êzidiya ji ber vê kêm em ji xelkê xwe re zelal bikin